Jimare 10. Herwesa we me'naha la me'bûde biheqqin illallah. We me'naha yanî me'na la îlahe illallah, ramana wê. Avê bi xwe ji ber bike da tu şehreza bibî. Demê kesek pisyarê ji te bike dibêjit me'na la îlahe illallah çi tişt e? Pisîngekê berfireh caba wî bide bêjê, La me'bûde biheqqin illallah. La me'bûde, bêjê çi perestiyê heq nînin. Me'bûd yanî ewê mirov îbadetî bo dikit. Bo nimûne, Xwedê Teala, Ezze we Cel, nûke em îbadetî bo dikin, ew dibit me'bûd bo me. Em dibine abid. La me'bûde biheqqin. Çi me'bûdê bi heq nînin, ew ê ez îbadetî bo dikim, hejî bit bi heq bit, îllallah, illeh Xwedê Teala bi tenê. Yanî Xwedê Teala bi tenê hejî peristinê ye bo bikim. Herwesa la îlahe nafiyen. La îlahe, demê tu dibêjî la îlahe, nafiyen tu nefî dikî. Tu dibêjî çi îlah nînin. Yê hejî peristinê, nafiyen cemî'a ma yu'bedu min dûnîllahî. Tu dibêjî nînin hemî îlah ev ê ma yu'bedu min dûnîllahî, îbadet bo diête kirinê min dûnîllahî ji bilî Xwedê Teala. Demê te got la îlahe ev e te nefî kir. Te çi nefî kir? Cemî'a ma yu'bedu min dûnîllahî. Li vêrê bo çî me xwend min dûnîllahî ku peyva Allah me nazik xwend, me negot min dûnîllahî. Wek pê zanîn her peyveka Allah tu kesrê li pêşiya wê bibînî nazik tê te xwendinê. Wekî vê, min dûnî î hat yanî kesre, min dûnîllahî me nazik xwend. Heger ne kesre ba, do bit Allah. Li vêrê vêca her kesreka tu bimînî li pêşiya Allah, dê hosa xwînî mîn dûnîllahî ku tu stîrnakî peyva Allah. Dîv da me got la îlahe nafiyen. Dîv da îllallah muthbeten. Tu dibêjî îlla Allah ku Xwedayê bi heq û rast tu îthbat dikî. Tu diselmînî ku tu dibêjî ew bi tenê hejî îbadet ye, yanî el-îbadetu lîllahî wehdehu, ku tu îthbat dikî diselmînî îbadet tenê bo Xwedê Teala ne. La îlahe nefî ye, te got hemî tiştekê hebit îbadet bo bête kirinê ji bilî Xwedê Teala ez nefî dikim ku batil e. Îllallah tu îthbat dikî el-îbadetu lîllahî wehdeh, ku îbadet bi tenê bo Xwedê Teala ne. La şerîke lehu fî îbadetihî, çi şirîk bûyî nînin îbadetê wî de. Kema, ka çawa, ennehu leyse lehu şerîkun fî mulkihî, ka çawa bûyî nînin şirîk id mulkê wî de. Xwedê Teala bi tenê xwedanê vî mulkî hemiyê ye, aha wesa bi tenê xwedanê vê îbadetî ye ku bi tenê bûyî bête kirinê, çi şirîk bûyî nînin. Herwesa we tefsîruha ellezî yuweddihuha û tefsîra la îlahe îllallah ellezî yuweddihuha ku ewa vê peyva henê la îlahe îllallah wadih dikit û bo me diyar dikit em menayê tê bigihin, qewluhu teala, gotina Xwedê Teala ne. Kîşik, We îz qale Îbrahîmu li ebîhî we qewmih. وَإِذْ قَالَ إِبْرَاهِيمُ لِأَبِيهِ وَقَوْمِهِ إِنَّنِي بَرَاءٌ مِّمَّا تَعْبُدُونَ إِلَّا الَّذِي فَطَرَنِي فَإِنَّهُ سَيَهْدِينِ وَجَعَلَهَا كَلِمَةً بَاقِيَةً فِي عَقِبِهِ لَعَلَّهُمْ يَرْجِعُونَ. وَإِذْ قَالَ إِبْرَاهِيمُ demê Îbrahîmî aleyhîsselatu wesselam gotî liebîhî we qewmihî, gotiye bavê xwe û qewmê xwe. Ku hindîke bavê wî bî û qewmê wî bî îbadetê ji bilî Xwedê Teala dikirin, îbadetê seneman dikirin. Çi gotî wana? Innenî berâ'un mimma te'budûn, got hindîke ez im, ez berî im, mimma te'budûn, ji wî tiştê hîn peristinê bo dikin. Dîvda, Illellezî feterenî, got ew tê nebit ku îbadetê rast û dirist mirov bo biket, feterenî yanî ew ê ez çêkirîm, yanî xeleqenî. Li vê ayetê bo me peyva La îlahe îllallah diyar dibet. Çawa? Innenî bera'un mimma te'budûn yanî la îlahe. Gote wana ez berî im ji wî tiştê hîn ebdîniyê dikin ji bilî Xwedê Teala eve la îlahe. Îbrahîmî beraeta xwe jê kir, nefî kir. Çi tişt îthbat kir? Îllallah, îllellezî feterenî. Got, Îlh ew dê nebit, feterenî ew ê ez çêkirîm. Dîv da ew ê ez çêkirîm dê çi li me ket behsa Xwedê Teala? Fe innehu seyehdînî. Got, Hindîke Xwedê Teala ne Ezze we Cel dê hîdayeta min did, dê berê min dite rêka heq û rast û dirist. Yanî dê tewfîqa me did bo vê rêka henê. Herwesa wecealeha kelimeten baqiye. Îbrahîmî aleyhî selat weselam kelîme, kelimeten baqiye, kelîme li vêrê yanî la îlahe îllallah. Çi lê kir? Baqiye yanî hêlat. Hêlat kî ve? Fî eqîbîhî yanî hêla te li pişt xwe. Bo çêla te li pişt xwe, le'ellehum yerci'ûn, yanî da ku ev ê tenê şirkê terk bikin û bihêlin berev tewhîda Xwedê Teala ve biçin. Fî eqîbihî yanî fî zurriyetihî wekî tinde tefsîra de hatî. Yanî Îbrahîmî aleyhî selatu weselam ev peyva henê la îlahe îllallah hêla pişxo da ku nekê evê tenê şirkê terk bikin û bihêlin li tewhîda Xwedê Teala bizivirin. Herwesa we qewluhu Teala gotina Xwedê Teala Qul ya ehlel kîtabî Qul yanî ya Nebîyallah aleyhî selatu weselam. Qul, Bêje, ya ehlel kîtabî, ya xudanêt kitêba, ku cihûyî welleh in. Tealew, yanî werin. Bo kî ve werin? Îla kelîmetîn sewaîn, biçin bal kelîmekê ve, sewaîn, yanî peyveka heq û rast û direst. Beynena we beynekum, navbeyna me de û beyna we de. Kelîmetîn sewaîn kîj peyv e? Yanî peyva heq û rast û dirist e ku peyva tewhîdê ye la îlahe îllallah. Û kelîmetîn sewaîn ha eve ye, Ella ne'bude îllallah, em ebdîniya çi tiştî nekin îlleh Xwedê Teala. Her wesa wela nuşrîku bihî şey'a û em çi şirîka bo wî çi çênekin bi çi tişta. Wela nuşrîku bihî şey'a em çi şirîka bo wî çênekin bi çi tişta. Her wesa wela yettexize ba'duna ba'dan erbaben. Bijit wela yettexize yanî em bi xwe negirin ba'duna ba'dan hindek ji me hindeka erbaben çi Xuda, erbab li vêrê behsê Xuda dikite ji bilî Xwedê Teala. Em ji bilî Xwedê Teala he hindek ji me hindeka çi Xuda bi xwe nekite Xuda. He, mîn dûnîllahî, ji bilî Xwedê Teala. Yanî kesek ji me, hindek ji me, bila kesekê bi xwe nekit Xwedê Teala, wekî Xwedayekê lê bikit û îbadetî bo bikit, he, mîn dûnîllahî, ji bilî Xwedê Teala. Vêca dîv da dibêjit, Fe în tewellew, yanî heger pişta xwe dan te, guhdarî bo vê peyva heq nekirin ku ebdîniya Xwedê Teala bi tenê bête kirinê, Feqûlû, yanî bêje wana, Îşhedû bi enna muslimûn, bêje tu hîn şehdekê bidin, bi enna muslimûn, ku em bisurman in, me yê xwe teslîmî Xwedê Teala kirî û em çi şirîka bûyî çênakin. Ev ayetê tenê ku însanê bisurman bizanit hemî ser peyva la îlahe îllallah e. Yanî kesek çi Xweda bi xwe nekete Xweda ji bilî Xwedê Teala, çimkî ew Xweda batil in, neheq in, dê bi şirk, dê mirovî tûşî agirê cehnemê kit, bes ebdîniya Xwedê Teala bi tenê dê mirovî xilas kit û derbas kit.